Roja we bi xêr sêrvanê hêja. Îro dewdidiyê meha Gucigê roja şemiyê ye. Em bi programekî nû bi ve ranê. Programa îro derheqê meha Xizir, çîrok, hindik adetê Qoçgiriyê bî. Sê nîvanê min hene, wan nîvana min nas dikin. Yek ji wan nîvanan Şevket Yildirim ji gundê me ye, mezinê me ye, hem xalanê min tê, hem apê min tê, em giştik ji yek malê bila bûnê. Her yek bi hêlekî va çi ye. Niha li her memleketê em hene. Yê dinê Güler Gültekin bixe disan nêzikî me ye, ji aşîra me ye, ji Qoçgiriyê Xanga Asret Gültekin e. Weke dinê ew aniha li Îstenbolê dimînî. Wek Kerem Hasret Gültekin layê Gülerê ye. Hûn giştî bi xêr hatine. Xêr lê bî. Xêr lê bî. Di nav xêrê de bimîn. Spas. Niha ez berê yê me digotin, berê yê me digotin xarin yê mezinan av yê qiçikan. Min got ez niha berê yê me digotin xarin yê mezinan av yê qiçikan. Ez niha ji wekê dest pê bikim, ji Kerem dest pê bikim. Kerem navme de yê herê genc e, kurmancî dizanî. Kerem tu xêr hatî çi dikî? Îvar te bi xêr? Min guda sersaza te maşallah ez maşallah bibim min rastî pir hez kir. Nav xortê me de kes zêde weke te xort kurmancî nizanin, zêde înterese jî bi kurmancî nîşan nadin. Ez dibim wê hêle de diya te, diya te ez çi bibêjim vî kurmancî bi te kiriye ez eferim bibim çi dibim ji ber ki qiçikan re eferim dibim nama ez naxwazim wî kelîmeyê bi kar wêrim. Erê. Maşallah. Güler tu duruma te sane tu çi he. Nahadî biz. Min got tu çi dikê rindî? Xaşiretî xera uğraşmê dikine işte meseleyê merak dikine servan koniyê ki îro dibêne. Erê. Şevket abi tu çi tanî saata te çi tane? Saata min rind e. Maşallah dengê te rind. Ez dibim dema we bi xêrî şev. Em hevdira hatine hember hevdi, hevdira ji ewka xwe ji boy kültüra xwe yê ki nizanê hû dikinê, yê ki dibîsinê wera dem dikinê. İşte em hatine vê dera kala çi dikinê vê îşevînê. Em Kanê çi tê berdilê me berdevê me ne? Gerek tu bipirsî em dem dikinî. Ez ê bipirsim min got em ji meha Xizir dest pê bikinî. Meha Xizir ew wek dinê Şevket abî ez hêla dinê de nas kirim bidim cara dinê min qal kiribû. Şevket abî li hêla dapîrê ba Zarife xaltiya diya Xalê Şevket tê. Wek dinê Heyder Beg bi dapîrê ba pisxaltiya hevdine. Güler zî di hêlkî de ji mala İzzet Begê merî wan e. İzzet Beg zî bi Heyder Begê wan ba birayê hevdi bû verine yan zî bi bavê Heyder Begê wan ba. Pismamê hevdine. Pismamê hevdine. Torna İzzet Bey me, Torna Rifet Efendi me. Torna Rifet Efendi. Min got em ji meha Xizir dest pê bikin, ji Şevket abî ji me giştikan mezintir e, ew zêdetir rast cem civatan hatiye. Ez qicik bûm wexta derketim çûm Anqarê, 8 salî bûm. Loma ez naybîra min li gund cem civat hatibû girêdayîn yan nedihate girêdayîn. Zaten wexta millet kom dibû, pir caran li mala me kom dibûn, yan zî diçûn mala xalê nayir, her carê derkê wekî kom dibûn. Bi hevdil leq dikirin yanî leq, henek, şaqa ew royana tê bîra min. Wekî dinê berf tê bîra min. Du mêtro berf dibariya mesela. Her der dihate girtin. Meha Xizir meha Gucigê ye. Gucigê de tarîxa wî bone sabît e werin ne Şevket abî. Naam meha Xizir daha pêş da gicû çile da ning Xizir di çile da ye yek di gicûyê de veya hot du du tên wê mehê du du terin mehek din muhakkak çima wer dikin roa pêşemê roa paşine timbê pir ew ke eleviyan da rêya pêşemê pêşta sê roan dikin saliyê çarşembê pêşembê teva dibî. Rojî teva bû şuvatı herkes êvarî ardê xenan datînin durust elek dikin esla ew ê kes destê xwe nedî. Yani teva mekevî ser. Bütün hazırlığıya xwe kirin şubatır gencê di menan jî av nedixwarin hata min bi xwe jî av nexwar. Yani va ez yaşa min av nexwar wê şevê min bi xwe xev dî. Da ara min ma zêbide kiza halê min e. Yani xanıma min. Kiza halê min e di ara me da ça heye. Al Kemal dizanî. Di ber çay ra têm terim ez ê avê bixwim. Berjêr terim, berjû terim, berjêr terim. Deran va neçûm li wê derê sibenda rabûm min diya xwe re deng kir. Min diya xwe re deng kir tabî wê serê hînê tê bîra kê ke hema şipan dev pêncan da me dibe nîşan dikin. Yani wer bû zaten. Va zav biç qîz bin law bin. Vana rojiya xwe digirtin. Bêrmê jî êvarî tenîkî îmagê bi xwê dixwarin ki tî bin. Yê di azabiyê ki tamamına yani daha dilê xwe kirine ki bizewcin ev daha fena viya ra yê bûn. Ve va ew ka şuvatır sibendan radibûn tabii ki niyaza xwe dipatin mal bi mal gerandin yekî qurbana xwe jî hebû qurban şerjê dikir. Ama esasında qurban roa pêşemê wî tê şerjê kirinî. Cuma eleviyan ra rind nine. Pêşem roa eleviyan pir qîmetliye. Yani cumay re min bixe min bi tûj dizano ve xwandiye. Cuma maviya Hazreti Ali ra bütün ew top kirine diyor da haptine Hazreti Ali ra Cuma'yı aslında rind nine ama yedimena pek kesi ne dizaniyan. İşte bin tirsa Türk da doğru dürüst ew nedikirin. Daynı bunu şöyle yani bütün ew Seyid jî dihatin bi diziyan dihatin. Ha zivistan dibû me Xizir çav dikir ki niha Seyid tên cemê girêtin em tabî me derdê me xwarine ama ji rojiyan tiştê din çi bûnî. Wê serê ternê bana Seyidan dikin, boregan girê didin. Lo borek girê dan borek jî fena xweş bûne. Borey zi şîraniya me ye. Borega qoç kiriye. Bi meyî ji wekan te çêkirin. Meyî ji çi digotin? Pirinç. Pirinç dikelinin paşê şerbetê pê dikin, pêwer dikin. Ew weke baklava xoş kiriye ye lê daha rindtir e ez dibêm ji baklavayê rindtir e. Ew pir meşhur. Yek jî qawut hebû. Qawut jî ew qawuta Xizir. Vê me jî kê kanî ew dikirin herî daxmişê riyê xwe dikirin dibûn Xizir digeriyan top dikirin. Wiha jî hebû li hêla me. Tabii ki yani va adetên menan hakikaten pir rim bûn. Niha jî tam nine ama li vira Avrupayê em bi saya me de bütün me anî şunê. Yani gencê di me jî hal pê me tên natînin me. Yani bütün vê ew me dajon ha sê şevan li cem eviya me de cem girêdan saz kutan herkes ki lokmey xwe anîn en cema mezin ya çünkü hanya va ew ken nexweşî heye ji dehe dev pênc meran şubatır fazla pek kes kom nabî. Loma tabii ki îsal nebû. Her sal şuna me tam hezar merî digirî. Hevset nüfusê dernega me heye ada. Hevset. Li wan hev sedan jina xe jî tê, qîza xe tê, layê xe tê işte tê tijî dibî. Yani li vê dera pir rind e. Ez pir pê qalî bûme. Hetanî niha jî ez wê dernegê de yönetî de sikîniya me, li yönetimê me. Peki ez wekî pirs bikim wexta Rociya Xizir di boyna di alî tarîxê de dihate girtin lê berekî Rociya Xizir dest pê bike milet ber bi Xizir zî tere heftê de carê çi rojiyê digirin ev çitan bû. Tamam. Tamam ew ji çar pêşeman veya pênc pêşeman pêş da. Berbê terindiye pêşemê digirtin. Ew rojiya. Ber bi Xizir terin. Yani serhevdu sisê jî ya Xizir dibûne heft, dibûne nehe, yani vê tora bûn. Berbê kê ke ew kir dixwast berbê diçû doğru bû. Yani rast e. Ez bira dixwazim tişkî zêde bikim wekî înformasyon tişkî bidim di baveriya Mîtrayê de Mîtra xadeyê tavê ye rojê ye perşembe zaten ew 40 kes kom dibin roya perşembe ew ceme civata xe bi kar tînin zaten Hezretî Muhammed zî müracaat wan dike ew jî dixwazî bibî endam ji wî re dibên tu gerek tiyê ji kesî ji ratir mebî tiyê xe kî li vira 40 kes heye tu jî xe wek wan yek qebûl bikî yani ara kesî de ferqiyet mebî eger te ew tişt êna qebûl kir tê dikanî bikevî bibî wekî endamê vî civatê wekî dinê roja salê de carê li Îranê li Urmiyê wirê tên cem hevdi sê royan wek dikin. Roya xadeya rojê royê pîroz dikin yani kutlamış dikin em bi zimanê Tirkî wer bibênê. Wê serê zî av disan qîmetiye wer xuya derbazı weke biye derbazı baveriya me biye inanca me biye yani Xizir zî ez dibêm ji wirê tê mümkün e. Peki Xizir disan wê wextê wexta Seyîdan bû Seyîdê me em dizaninê ji wekê dihatin ji hêla Dêrsimê Mazgirtê dihatin. Seyîdê Karê. Nala Karê. Baba Mansur ez Baba Mansur cara pêşin li wekê dibînim li Pîranê qeza Dîcleyê nanavî wî Dîcle ye Diyarbekirê yekê pîrik ji Hakariyê tê li wirê bi cî dibî paşê ji wirê bela dibî yani wer van pîranan wexta dihatin civat girê didan ew civatanan tên bîra te çi dikirin civatê da? Tabii ki. Nad ve wexta me re zaten em heft salî bûnê, heşt salî bûnê pek meteba ew nedikir, nedizaniya paşê ki 10-3 salî bûnê se carê mala kalikê min ê Naîr cem girêdan. Vê sirê misayîp şerpelemiş bûn. Misayîp şerpeleme jî kalikê te apê min Hesen Qasî kalikê te. Misayîbê xwe jî qoyîn qesiyê bû. Çûn pê girtin anîn gund. Vana rabûn tabî cîran çîke hene. Top bûn hevdir ra çûn vê ra çûn wan ziyaret kirin. Êvar bûn ew jî top kirin girtin anîn. Anîn cemê tabî nap Tirkî post dedesi dibên işte. Post dedesi bir de esas dedey ki timbê vêra dedey devrê dibên. Ew derdikevî devrê ew sıra ki derdikevî tere ji mezinê dixenan müsaade dixwazî eger ki izin danê se ew tê nav talibê xena digerî ke izin nedanê tu nizanî tu tevay wê serê nare ew nas dikirin. Wan misayîp şerpelemiş dikirin. Misayîp şerpeleme jî işte pêşta qezî dine hevdi zaten wî jî dizanin. Pêşta qezî dine hevdi ê pey tere hînikê ki eger ki ne zewciyane se ew qebûl nabî. Zewciyan şivatin hem xanga xenan hem biray xenan hevdi. Bi hevdu qalî bin yanî xantî biratiyê ra ev pir ew ke. Bana ez disa hatim ya Apê Hesen Qazî. Apê Hesen Qazî misayîbê xe girtin anîn bi xe li odê hatin şijdê xangê dixenan jî li hêla paşin bûn. Paşê ewha girtin keviya hevdu. Va hêla yek kujan ki mezin e Apê Hesen Qazî xanga xe alî be xanga xe. Ewha hatin keviya hevdu. Girtin çarşevk sîsî kişandin ser wan. Seyîd li wê derê şelpeleme baş e. Ama pêşta bi tûn razilixî girtin ji cîranê dixenan ji her kesekî yekî. Vana dibin misayîb min nabin me. Diye tabî ki her kes jî razilixiya xwe dan. Vana layıqin yan ninin yani he? Layıqin yani. Vana layıqin yan ninin yani he? He, müsahipliğe layık mıdır değiller mi bunlar ikisi? Eğer ki tabii ki müsahip diyelim ki ez müsahip mi xebera ji Kamil tune Kemal çi iş kiriye çi tebaye düşküne mi ver jî incelenmiş dibin. Li wê derê ev kirin tam bîtir kirin ew bîra min daye. Wiha bû. Pêşta. Paşê cemik jî girêdan wê serê qapicî dan min. Qapicî dan min ez pir merak dikim. Wê serê ta saz dikuta. Qapicî dan min cem me de odekî da girda. Zaten gundê me qiçke. Sıdıkan mezreye. Seyid Veys hebû li İstanbulê. Ew jî ji wê hêlê bû işte. Wî cema me girê da. Tabi pêşta girt ew me payva kirin dan. Göreva 12 mama. Girt ez qapıcı bûm. Apê hemê girtin kirin süpürgecî. Apê min awabek ibrikçi bû. Yani ibrikçi ra ferah dibên. Ferahçi. Ferahçi. He. Tabi vana ra gotin se vermê jî gotin ki her kes were lî darê vaşva xe dem biket kala tu çî. Apê me hemê hat got ki go qut ez. Wala birden ev jî gotin se paşê sot kebe. Na çi apê hemê apê me yazı yani em ez dikim. Qut go ez Selmanî pakim. Wer go se Seyid bixeş kediya. Go memê hemê go Selmanî pak binî go. Bibe ke ez süpürgecî me. Yani hemê süpürgecî bigotana hate heyecanê min çi kir se go qut go ez Selmanî pakim me. Neyse pê kirin. Vermê jî sire hat apê min ê axa bek. Go axa bek göre be dem ke tu çikçî go ke ez serraç im. Serraçî ayakkabıcı ne? Ayakkabı. Seyid go ki na na go ver ne go. Ferraççı tu ferraççı. Yani ibrikçi işte görevi de. Yani Bereni oha bu. Dara me kurmancı xe beri zav dizaniya hatine vê dera me ew jî bîr kir, Tirkî jî bîr kir, Almancî jî tiştek tevlê kir bera sîrîqa bû cor cor. Yani tev hevdi bû. Tev hev bû bütün. Na tabi mesela vekta va şelpeleme dibin. Şelpeleme yani zaten tasavvufi da vekeye kardeşlik yani brati nav kurmancı meye elevi da zî bratî bi rêya wekê çêdibe bi rêya musayîb. Wexta yek bi yekî ra dibî musayîb jinê wan zî dibin xangê hem xangê hevdê hem zî dibin xangê mêran. Gerek ev hem imişê hevdê bibin hem zî suc güneyê wan tune bî loma civat kontrol dike falan bi vî halê işte kotlîxê zî kontrol dike tiştê verme bila ew rêke tabî. Weke din ez dizanim tabî tiştekî wexta Seyîdê weke zî tên Seyîdê Hacı Bektasî tên esas ew Seyîdê me ninin ew cezakî didin millet tiştekî xirab dibî cezakî giran li gundê me dibî. Gundê me zî Mezraye dew du xane bû girêdayê Azgirê ye gundê Alîşêr ew gundê me mezrawî bû yani. Wî zî bila bibim Azgir bi xe sî xane bû ez dibim dema berê. Ew Rizay gundê me dişkûn bû. Seyid ki dihat ew nedat, kesî ew nedaştin hundur. Viya jî ji gund bi tund razilxiya xwe girt got ki Seyid ki hat se ez terim Seyid digirim tînim vê duşkintiya xwe radikim. Ez kes min nalînî wî çûbû jina xwe cîştibû jina bi mêr girtibû. Tabî ki wî ra di rê de ketiye digotin. Ez jî werim min rê bi xwe nav gund ra çû her kes kî danişmiş mezinê xenan bûn. Van jî gotin ki rindek gotiye te wer kiriye se te aniye şunê se here çû Seyidê xwe girt anî gund. Seyid anî gund Seyid jî wê serê yekî Hacî Bektaş pê re hatibû. Yekî Hacî Bektaş pê re hatibû tabî va Seyidê din den dikerî poste deste ji wênî rê. Tabî girtin anîn em qicik bûnê tam vê sala ki dibêm 1956 ye. 56 de Rıza girt bûn anîbûn em jî çûnê sêrê. Distar di hustû da darda kirin, distarê keviran dizanin horta xwe kune. Distar tabii her yek 20 kilo tê, 20 kilo herê. Tişt ki hay qicik jî ya jinê da, di hustiyê jinê da darda kirin da, va hena işte ew Hacî Bektaşî bi wî va van ew kana kirin yani van koye rê da ketiye koye tînine rê van cezana didinê. Girtin anîn sêlekî xwe dayîn wê derê ar kirin. Sêlê da ar şewt ya sêl sor bû. Meşa dibin, meşa bersobê heya. Ew jî kirin nav sor kirin. Girtin Rıza anîn tabî pêş da avaha gerandin. Anîn wê derê ning dan li ser xefîfte şewitandin. Meşa girtin bi heniyê va zeliqandin. Xebana li hember çavê me bûn. Ziman şewitandin. Tabii ki ew di kurê va rabûn vêrmê jî li cematê geriyan cematê bi tund tûyê kir. Ki yani bibî ibret kes jinê xenan cî melbî. Mere jina bi yekê bi vek va mezev jî yani gunehê yani mühim enê xirab jî ew herhalde he. Evet. Jina xwe kiriye der çûye jina bî girt yani jina bi nîka mêrkê din re bi nîkayê çûye ew girtiye aniye. An çi sebetî türê va anîn şunê şubatır bêrmê ji Hacî Bektaş hatiye ew ê ki dede ji Rıza 500 pound xwast wê serê. 500 pound wê serê pir pir pere bû. 1956 da. Ki wer got ha diya xwe jî ket ortê hat li mala apê Sebîrî bûn kevire kuç girt hate derê ew ki avete camê hindima camê bifirinî giyandinê pê girtin Seîd her du rabûne bi rê ketin. Bi rê ketin di tumuk da terin. Di tumuk da terin ew ki apê Hesen Qazî ew gêştinê diya Rıza pê girtin danin ave peş kirin girtin anîn Seîd çûn xilas bûn. Yosem diçû qereqolê pir ceza dir. Yani ben az bir eziyet vermediler biliyor musun? Neden yani? Peki yani va tabi va carcaran tiştê xirab zî biye lê pir caran seyîdan dihatin seyîdê me seyîdê Baba Mansur mesele zî hal dikirin. Van tiştanan giştik yani cem civab giştik bi dizî dihat vekirin komkirin wernine yasax bû yani. Tabii canım bi dizî bû wê bi dizî ca seke niha hevalê min deng kir li Tunceliyê girtine cem girêdane yek jî kirine bekçî li der. No gotiye min der bekçî biskinin ki eskeriya hatse werin xeberê bidin. Tabii başlamış dike değişê dibe tabii. Pêşta değişê ki dibe ser birden ev nöbetçiya derda dikevî hundir. Piro cenderme hatin, piro cenderme hatin dibe ser piro digernî. Yaylalar, yaylalar bizim aşıktır dibe wê dibe cenderme dikevin hundir. Bana jî ew Tunceli'den ki yani bi diziyan bu hakikat jî. Ver bi diziyan bu rast e. Yani sêrvanê neja niha gudarî dikin. Piştê Cumhuriyetê zî yani tadayek zordariyek li hember Kurmancê Elevî hebû di devra Atatürk de di devra İsmet İnönü de paşê zî berdewam kir. Vanan her çiqas ji xwe re layîsî digotin, yanî mafê heqê kurmancê erebî qebûl nakirin, ew jî mecbûr ban bi diziyan îbadetê xwe bikin. Paşê jî hûn dizanin pir tişt hate ser miletê me. Gerek van piranî sunnî van tiştana hû bikin, hû bikin bi yekêkê xadî adetê tore baweriyê dinê da wan qebûl bikin ki bi hev re bi wekekî aştîxane bikanin bijîn, bi hev re bikanin berdewam bikin. Yanî va kesî kurmancê me yê erebî neçiye îbadetê kesiyan yasax nekiriye. Yê vanan adetê wan torekî dinê ye. Çima ev mekanibin yasa bikin? Çima li hember wan zordarî hebî? Ev meselekî mezin e, maalesef niha jî berdewam dike. Boyne her ro dixwazin miletê me wek bikin, asîmîle bikin, ji rê derxinin, zimanê wî bîrkirin bidin, wan têkin tiştekî dinê, vay nayê qebûlkirin. Ve sirê ez vegerim Güler, muhakkak yete zî tu zî zartiya te li gund rabirtibû, muhakkak tecrübeyê te zî heye, te zî pir tişt bîstine li gundê we wan deran çitan bû? Tiştek tê bîra te derheqê wî de, derheqê meha Xizir de, zivistanê de yan zî va zordariyekî li hember kurmancan dihate kirin, yê gundê we nêzîkî qezayê zî bû. Tu çi dibê wê demê duruma kurmancan çitan bû? Duruma kurmancan çitan bê ez zar bûm li Îstenbolê bûm. Heftay salî bûm. Diçûne okulê se dê bavê me em teme dikirinê. Digotin sakın li okulê demekin. Çi demekine anî? Me bên em kurmancinê, me bin em elevînê. Ne wî denkin, ne wî denkin. Em ji bixe bixe ditirsiyanê. Tabii ki itikat, hêla itikata Xizir dipirsize jî mezinê di me hebin hundir da bi dil baliyê van itikatê xe bûn. Roxe hat se bi me jî hû dikirin, bi xe jî taqîb dikirin. Dapîra min nêzika 9 salî bû çû rama hexse, pir bi itikat bû, pir bîlge bû, her tiştik. Gavadînê xalê Şevket qal kir got ki pêş de diçûn. Ez dêdigiya wî re jî telvêkim zatî kalpîrê geştî ber vê diçûn. Xalê Şevket jî rastî dikese. Genç yek mayî paşiyê re sê ron dikirin işte salî çarşem pêrşem êvara yîniyê işte av nedixarin radiketin ki xewnê bîbînin. Azep daha pir çav dikirine wê torê. Tabii me jî meraq kir, me jî wê torê rojî girt. Çünkü mezinan den dikir vê tore işte xewnê me derketiye. İsanê me, xaltiyê me, metê me, mezinê me kê ve meraxa me jî hebû me dipirsiye. Rojiya xwe digirtin, nedigirtin se jî ava xwe nedixarin. İşte büyünetê radiketin xewna xwe de çi derketiye den dikirin. Ama înamiya xwe jî hebûn. Xewnê giştikan jî derketiye. Metikî min qiçik heye. Digo min rojî girt. Qîza asep biye. Rojî girt min xewna xwe da luxme jî daynî ser berfê. Qirkan hatin ser qewxe kirin ew luxma hani didin têrturan jî xalê Şevket dizanî wê torê. Didin têrturan işte hêla falan gundî ve çûye. Xewna xwe dendike xewna xwe derdikevî wê lê gundî ve kûjan gundî ez didin mêr terevî gundî robûyê jî qewxe derdikevî rastîna. Hani qirrik bi ev ketine ye ser luxme. İşte wê torê çi yani vana tevder rastîne bûne niha ro îronî ji me re bûne çîrok den dikinê. Yek bîra me da maye kalık da pîran da. Yani rojiya imaman ji hey diya min ji salê xe wext. Heye. Ez boyna van qeziyana jê dipirsim dibê ta Xizir daha yerliye nav me da. İnanca Xizir. Xizir tabi Xizir wekî baberikê kem e nav me da yani yekî zî Xizir bixe zaten alîgirê feqirê fuqara yekekî quvet hine boyne piştgiriya wan dike wê de ba çi dibê wekî yani keskî bi tirs nine boyne yardımcıyê insanan e. Doste, yarane, sırdaşe, her tişkî meran re pir nabînî niha vera konuşmaya dikim tiştê bîra min cîranik me jî hebû hêla gund naçû rama heq digo min timê dixaziya bixe dimilî bû navê wan denakine çunku nabûne çîrok wek xalê min Şevket negotiye ola kî dilê xwe dêşin sû dikevin ya dixazim ki çi dibî navê mêrê xwe Heyder bû Heyder qurbanekî şerjêkinê Xizir da Heyder bi min îna min nake min şeva Xizir êvara yîniyê jî ardê xwe elek kirin dayînî ser masê ew arda min bixe jî destê xwe pêvanî sibedan jî çerkê zûbû lo min gotiye Heyder rabe rabe şipan vay Xizir hatiye Heyderê te jî got bi min înam kir çi qurbana xwe anî şer jê kir tenîkî ser derevî bû ama got miradê xwe anî şûnê. Ez dibêm li mala me zî aynî tişt Ekrem kiribû çi bû destê xwe li ardê xistibû roya dinê qurban şerjê kiribû çi tiştkî wer yanî birayê min ê kiçik ya ez Kerem van tiştanan diya te qal dike mesela yeme berê Ez niha destûr dixwazim sêr qusrê mekin qulaxlixa me yêke didim Kerem kam wî sohbet bikin. Kerem min got gava dinê tu jî kurmancî dizanî nav xortan da xortê nayînî kurmancî nizanin. Cem dapir exe girbûm me dapir ez zar bûm me li İstanbulê hatim dünê me dapir exe me ew kir. Ji dapir exe te kir. Te 20 gava dinê wexta xortê berê dixwastin dilê xwe ketin yekî dixwastin xemnê da wî bibînin ew avê bidin wî ki bizevcin pir caran zî derdiket ji ber ku wan wek dikirin yani bîra wan da pir caran ew hebû dixwastin inşallah ew avê dide paşê ew kesa dike di xemna wan zî min got yê te zî wexta te hatiye te zî tişkî wer ser tişkî wer tu fikriye yan na tu bekarî herhalde wer ne? Herê ez bekarım hînê nezevcî me. Min got te zî tişkî wer kir yani Nazev me. Êvara Xizir av ve nexar tişkî şor xar kanê kî dikevî xemna min te zî tişkî wer tecrübe kir yan na? Valla ez na li İstanbulê hatim dünê me îtixara pera me mesela diya dapira min pena îtiqat bû ana Zeynep bû em vîra dimêne gunda ev fana îtiqat bû îtiqat bû cem bû civat bû ez İstanbulê hatim dünê men van nediye ez hamile çûm gunse me timê malda kurmancî den dikir me zimanê xwe den dikir. Herê pir xweş pir xweş ez gava dinê dizanî wekê me herî mezin du tene qabileyê mezin yani mezin yani îbikane yeksî sarikî ye diya te helkî da îbikî helkî da sarikî ye lê gava dinê berê program dest pê bike got ki jinê gundê me giştik îbikî ne bila sarikî zî li vira bibîzin çima min got jinê îbikî girtine çi ferqe ye kanê Güler çi dibe dereqê wî tişê da? Güler te divîzî? Min got gundê we her çiqas sarikî bû zî jinê xwe îbikî bûn. Çima dixwastin bi jinê îbikî ba bizewcin yani çi ferqe bû ara îbikiyan ba sarikiyan ba? Min jî va mesela fena meraq kir şuna gundê me şindikî durust e Sayya Mustafa Paşa da Arz Xatûn Metaxey dapîra me mezin dapîra kalkê min e. Me boyne pirsî ji mezinê xe paşê hat meydanê ki niha hêla bavê min jî meriyê giregirin. Meriyê xandine, meriyê axane. Hêla din jî hanî bi tirkî bibêm statü evliliği. Yanî güç quveta xe kirine yek. Quveta xe dixwazin yanî bî tabî yek yekekî Ber minasîb tine. He yekekî duruma xe rind in dixwazin bi yê duruma xe rind ba bizewcin tişkî were ye adetekî were ye. Şewket abî yê me pir caran yanê nav xe de dizewciya wer nina mesela yekê îbîkî pir caran duçî ji yê îbîkîyan ba dizewciya berê. Yanê nav qabîla qabîla Qoçkiriyê da zî yekê îbîkî pir caran bi îbîkiyan ba dizewciya berê. Wer bû wer nine? Berê wer bû herê. Niha ji îbîkiyan yek jî îllahim ya ya qîza xalê bî veyahut qîza metê bî ha dûr jî nediçûn. Dûr jî nediçûn rast e. Yê pirê wer bûn ya li hêla me. Yanê îllahim qabîle seçmen ne. Te re dibîm ya ew ê îllahim exrabe bî. Yan yê metay bî yan yê xala bî. Yê yekî nêzik. Wiha pir mehqûl girê didan. Yê dixey Pişta hebûn ser. Xalê Şevket pişta xe kîp dikirine ne yanê bi meritiyê bi navev re îşte gava dînê ji min pirsiya Alî Kemal çima wer kirine yanê çitan quwetli dadikevin se gundê xe herkî pir bûn gir bûn Bi van zewacan bi qîzdayîn girtinê jî meritiyê xe şûnê xe kîp kirine gir kirine. Yani ez wê torê dibêm. Yani çeşî çeşî sebebê wî hene. Mesela me wexta merê kal pîr dibî bav dê dibê wexta ez kal pîr bûm ez desta ketim ew ê çi bibî kî qaytê min bike meriyê min bî belkî qaytê min bike wî tiştê duşirmiş dibî. Heqs heye yanî wekî din eger duruma xe rimî dibe ki mal û milkê min çima her yekî biyanî wî tiştê duşirmiş dibî çeşî çeşî sebebe ne tabî. Lê Ama zewacê aşîra me Qoçgirî pir çeşîtlî ye. Yani tabi meritî jî pir e ama sêr dikim yani navevra zewac pir bîye qabîleyeke hene îsaneke hene telev dibûne yani işte bîye baxçe gul û sosinan wê torê jî zewacî pir e. Niha berê zaten mezinê di me çi digotin se Ew bû zara kesî îtiraz nedikir. Li vê dera kîrî bikî me hevala rametê re bû ji Alcacî bû. Wer jê pirsîn wiha ew kirin. Gotin ku tiştan teştan tornê xe pirsî. Te dapîra me ştan naske girtanî. Ez alê çime got. Kê çû dî ki Ez ê çûm berpêz hatim ku va hatiye hundir. Vê tara zanî. Ez hatim ku va va hatiye hundir. Allah Allah lê çitan bû? Lê çitanê bû? Mezinê me gotin ke em tîninê dibê min diya xe re dew kiya li herdê xist serê yawxê firiya. Serê yawxê firiya se de ez dora yawxê re fitrandim ku tu nazewicî tu bêcar nakê vîşa dibê min ji vê re got here wêne te li ku tînî wêne. Wî çû ez hatim ku va hatiye hundir. Ver dizewicandin ha ya yani gerçek va der dikir. Lê de nakim tabii. Lê va tu dizanî kalikê min ê Hesen Qazî dapîra min meta we bû. Lê berê wî jinikî wî hebûye navê xwe Qedîfe bûye herhalde wer ne? Herê herê. Car cara wexta me dixwast wî biqanîne me digot dapîra min jina te nine jina te ye berê tê hesabkirin navê wî Qefo ye. Law de herre ew ku derê jina min digot. Niha çitan zewciyaye ew. Bavê kalikê min wexta tê kuştin weka du jinê esas wekê hene kalikê min ê mezin yanî bavê kalikê min heye ji ya pêşin zar nedibiye herê Nûrî jina wî tere jinikî dibînî kalikê min ê mezin re bavê kalikê min re dibê ki min ji te re jinikî wer dî ki Nûrî were bî ba bizewce ew jî kalikê min tînî neyse ew ki tê kuştin bav ki tê kuştin. İşte ya mezin çünkü ya pêşin ew e ew xadiyê malê ye dixwazî bi qîza birayê xwe ba bizewjînî ji azgerê. Here yekî tînî kalê me zî qicik e nizanî wê serê wek xizmetkarê wan hene kalê dora malê de didin berxe berxe didin berxe kalê pê digirin digirin diben dikin cilan bi zorê. Yanê va va bîye. Bi zorê kalê dizewcînin. Tabî kalê tenekî mezin dibî dema wê serê deh pênc salî felan bîye. Tenekî mezin bû şivatir kalê berdide wer dibî. Te bîstibû wer ne Şevket abî? Mesela wan veriye. Neyse ez dibira berê em gu bidinê ser parçekî Kerem Kerem Güler ez dixwazim li vira ji ber ki meha Xizir e gulbangek heye yani gulbang mana wî bi kurmancî weke dua ye ez wî bixwînim bi kurmancî ye. Bîsmîşa dema we xêr bî xêr li serê we bî. Dilê we şad zimanê we xweş bî. Xaşî li serê we bî. Xaniyê we şen bî, de dor û bera we qedîm bî. Ya Xizirê ser kelek gemiyan, xadanê bêkes û sêwiyan, ya melekê ser herdê û ezmîn, ya melekê serê sibê, tu mezin î, tu ezîz î, ya nûrê rojhelat, ya rohelata zerî, ya hîva zerî, ya kalê spî, ya kaniya Xizir, ya çarçavî, Çel Goze, ya Siyara Hespa Rewan, ya Kaniya Munzur, ya Bavê Munzur, ya Bavê Cogî, ya Ocaxa Bavikalan, ya Çiraxa Destê Heq, ya Pîr, ya Ziyareta Ser Çiyayê Bilind, ya Heyder Baba, ya Xizirê Kal tu ji me re bibî reber û heval, tu ji me re bibî alîkar. Yên ku nexaş in, ser rê û çolan, di berf û pûk û gazan de mane, nexaşan re pîr û kalan re balîf be, reviyên re rê, yên li ser rê û dirban mane, ji wan re bibe ning û quwet, birçiyan û sêwiyan re sî û star be, sufreya Xelîlullah nesîb bî, bê destê kesk û hesin heşin xarin nasîb bî, ya Xizirê kalê riyê spî, Tu kalê royên tengiyê yî, tu kesê tunetiyê de mayîn î. Xana Xizir bî, kaniya Munzur bî, dost bixe dijmin jî kûr bî. Ya Heq, ya Xizir, ya Elî, gotin û ziman ji me re nefs û pîr re Heq qebûl bike. Hü. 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 Em em berê berê me hü digot Allah Allah ne digot va paşiyê zimanê Tirkan ketiye nav me ew zî Allah Allah dibên hü ji huda tê ji xadê tê ew yek ji şertê me bû şertê pêşin navê xadê bi kar anîn bû. Em wê sirê nebû em gu bidinê ser Kerem Güler win araxe de payva bikin gu bidinê ser wekekî beyîtikî yan zî kilamikî. Ali Kemal. Ez dibêm were tu vê doktortiya cîbên me re bibe Seydê Kurmanc. Wekî qebûl kir, wekî qebûl kir zaten ez Seydê din re rindtir dikim. Baş ez ben kiriye rindik dem dike. Ka kiştî wiha bû ha ke dem dikirin ser. Giştî wiha bû erine. Yani yani va va li ortê pir seyid digerin dibin ke em seyidine hindik seyidê derewçînin ji ber ke meri bikanî bibî seyid gerek meri xadî xandinê bî xadî îlim bî bizanî nas bike lê varan li ortê digerin yekî zî meri bi adalet bî dibên em falan ocaxêne nizam çi digerin li ortê nizam rastiya seyidine seyidinin çi dikin mere navxe de ji ocaxa xe yê rast derxinî daha rind dibî ez wer dibêm. Peki. De niha bira Kerem me re ev dikerî ê şivatir wexta me hey devam dikinî. Erê wexta me ye Kerem buyurun. Kerem vere kılam ki bibe o zaman. Kerem Güler vin Güler vin bi hev re yan çitan Ez kılam ki bibim. He, Aşık Hüdayi gönül çalmasının aşkın sazını yakın bibim. Erê. Buyurun. Bifermo. Gönül çalamazsın aşkın sazını, aşkın sazını. Gönül çalamazsın aşkın sazını. Ne perdeye dokun ne telinci. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun canım, ne gülü incit, ne gülü incit. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun canım, ne gülü incit, ne gülü incit. Bekle dost kapısın, sadık dost isen, sadık dost isen. Bekle dost kapısın, sadık dost isen, gönüller tamir et, ehli dil isen, sevda sahrasında Mecnun değilsen, ne Leyla'yı çağır canım, ne çölü incit, ne çölü incit. Sevda sahrasında Mecnun değilsen, ne Leyla'yı çağır canım, ne çölü incit, ne çölü incit. Dinle ki bülbülü gelesin coşa, gelesin coşa. Dinle ki bülbülü gelesin coşa, karganın namesi gider mi hoşa, meyvesiz ağacı sallama boşa, ne yaprağını dök çök, ne dalı incit, ne dalı incit. Meyvesiz ağacı sallama boşa, ne yaprağını dök canım, ne dalı incit, ne dalı incit. Spas, ziman xweş, spas. Eyvallah. Eyvallah, ziman xweş, spas. Güler, me em disan ji zivistanê devam bikin di wexta zartiya we de, zartiya min de zî di gunda kesî Tirkî nedizanî, jinan zaten qet Tirkî nedizanî, kurmanca zî Nedizanî. Kêmi zêde hindik tişt dizanîn. Zivistan li hêla me 5 mehan, 6 mehan zivistan e, berf bû, 5 mehan berf bû werin ne. Min got ew royanan çitan radibirtin, qala çi dikirin, ro çitan radibirtî yanê zivistanê de. Ez heta 500 salî li gund bûm ama her tişt ki tê bîra min, em zar bûnê disa nav berfê dîlistinê. Paş gundê me jî binê gund ça çîtê da diket, ça Qizildağê, Qizilirmaq dibên niha. Berê miletê file bi hurim jî halî stibên Qizilirmaqê ra. Rast e. Navê xe berê ji wê torê ne. Paşkun ter bû me diçû xonçe dibirin, legan dibirin, qicik bûnê zarê gundî kulî top dibûnê tirkî werî tîk bû ki me xe ğij dikir. Qizirmaxê jî cemed girê dida heta serwî cemedê cartin serwî tîkî re em diçûnê jûr cartin me ğij dikir. Mezinê di me çi dikirin? Mezinê di me jî işte li gund xasî hey xezûr hey hundir de azeb hene, bûk hene, zar hene. Ondan sonra zivistanî wan çi dikir? Mal me re re uğraşmıştı. Bûn vê camê jî bûkan qîzan tewnê xaliyan ser dixistin. Li odan top dipin çîrok den dikirin. Meseleyê berênî den dikirin ama tabî mezin top dibin. Tu timê dibê ya qîzbûk ara dêrî de sêr dikirin. Yan qîzê bûk mezin li cur rûdiniştin, qîzê bûk nêzikê dêrî rûdiniştin. Dûr wer ne wer bû. Erê lêvpoz jî girtî bûn. Lêvpozê xe qapan bûn. İşte mesela hêla mala diya min, diya min timê den dike. Qe zivistanî her şev li odekî top dibûne dibê qe tiyatro dîlistin. Çîrok den dikirin, meseleyê berênî den dikirin, hê dîlistin, tahlît dikirin, tiyatro derdixistin. Bi yaranî, bi kêf, bi neşe işte bahar dikirin, çav dikirin gaxand were, çav dikirin xizir were, çav dikirin heftimal were. Çav dikirin abur beş were, abur beş çi dikirin? Abril beş were, herê. Wê şiftir bahar tê. Abril pênc. Ya meseleyê me pir ne van programa van saetana nakine der. Pir tiştê bîra min. Te qala Tirkiyê kir, evet jinê di me wê tawê heta 1980ê kes Tirkî nizanî. Nedizanî. 8 Şubatır, 8 1980 herê wî şivatir bar dikin tên bajaran işte hindik berê de terin Ewropayê. Az çok ew dizanin. Mesela diya min den dikir ez bûk bûm kalkê min dava vekilî bûye Rifet Beg, la İzzet Begî. Diya min şandiye okulê gund da goma İzzet Bey. Diya min Tirkî hûkirî ez hatim gundê Xanê. Diya min 93 salî bûye bi hespê 7 saet rê hatine. Yani hevdu jî nas nakin. İşte Durkîva Meriya dapîra min tê diye torna metaxê. Çiye Meriya xediye ew xastiyanîne dayne. Diya min dibe hatim ki kes jin Tirkî nizanin. Memûrik were, merikî xelk were, min lêv pozê xe qapan dikirin, dihatin ba min dikirin ki camêr tune bûn ser li mal. Camêra nas çok dizaniyane Tirkî. Camêra tabii da camêr diçûn qezayê dihatin loma mecbur yan zî diçûn eskeriyê di werê Tirkî wî dikirin. Herê nedizaniyan. Dapîra min heta ki çavê xe dahev kelimek Tirkî nedizaniya. Ji Qizilqalê bûn me. Gundê dapîra te Qizilqale bû. Dapîra min yek ji Medenê ye, qîza Hesen Efendî ye, dapîra min a din jî li Îmirxanê ye, bûka İzzet Begê ye. Jina Rifet Efendî ye. Gulîzara navê xe. Ya vêla jî Zeynep. Şevket abi min got zêbde yenge li were ye cem te ye eger keviya te ye ew qal bike kanê zivistanê wan çi dikir çi xwarin dipatin. Xwarinê hêla me. Zêbde. Yeme işte zivistanê em ki gêştinê se zav zêj pek kesî nedîşti odan. Em diçûnê de axur goman da dîlîstinê. Alî Kemal dibêkin pêş da we li gund zivistanî çi dipa nan weştan dipa Royê we çitan radibitin zêvde yenge min got ez wî pirs bikim. Merhaba di xêratî rûnî eger sandalye li wir heye min got roy Evde yenge min got royê we zivistanê çitan radibit we çi dikir zivistanê çi xwarin dipa çi hebû li gund. Zivistanê de nan dipat. Nanê sêlê dipat işte bi kerman bi yê zingan. Patês dipatin, gêrmî didane ser. Borek girê, da kelor dikiriyê. Zirfet. Zirfet işte. Zirfet dipate. Wekî dinê toraq toraqa we hebû, pendirê Onlar zaten senelik şeyleri. Yine söyledim gibi. Toraq toraq pendir hebû. Peki kundur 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 evezî hebû kundur zî mühim e. Valla kundur zî hebûn yani. Yani min got min got va miletê me ji kundur çi dixwazî bo leqê xwe bi kundur dikin. Zaten kundur li ser îban bû. Îban ara wer digotin îban kundur. Kundur qalma gêşî buharê kir. Zivistanê. Zivistanê. Na, Börek ez dikevim ez dikevim arê börega börega kundurê gire didane ne tora börega me jî. Ha, wî jî denkinê we qala xarin kirinê kir. Na na kurmancê me hêla qêtir ba wek bûn, jîr bûn yanê rind bûn. Tirkan zî yê wan bax bostanê wan hebûn. Zaten gundê we gundê wan ji gundê wek ciyê bilind nebû li ciyê wan daha rind digihîşt. Kundur zî yê ji wan dikiriyan werin ne. Tirkan turşu. Turşu bû. Tirkan turşu bû. Turşu bol bol bulgur dipatin. Ha bulgur dipatin. Va temcid temcid pilavî zî ji orê tê. Zaten carê bone bulgur û xwarin dane bi bavê min wan. Werin ne. Mesele dizanî herhalde. Payî payîzê qarme jî dikirin. Qarme jî dikirin payîzî yê ki zora xe diçûn. Yê ki zora xe diçûn dikirin tabii. Rast e. Bavê te çûye Qarme torak. Gundê Babûsê nîvantiyê êvarî rû dinin terin kaviran top dikin. Babûsê gundê Tirkan e. Sibena radibin ki zû herin xadanê malê naynî. Dibê terê ku. Jinika me hetanî sibe yê min hazir kiriye tu cî dênî terê. Dibê se bavê te na Alî Heyder e tabî hema be guçikê ew ka caketê remzî digirî şuba kaş dikir û biske mîmoyî xe bixwinî wer herinî. Tabî biskirêke ban dike dibê sufrayê qur. Sufrayê quriyor tabî. Gelince sufranın etrafına hemen bir lengeri böyle pilav geliyor. Pilavı koyuyor üstüne. Bulgur datini öderi, bulgur hel mi pık şey hel dikişi ama bavê te ji bulgur hez nake sibenda şev de ew ji navere xwe. Remzî duxe, Remzî duxe pey ki terese tabî aliyê de dibê ki ez dima adeta vana ji pêş de bulgur tînim paşê yê bak tînim. Tabî bulgur xet xese ama ban dike. Kızım gel sofrayı kaldır diyor ki wî diyor diye. Oraya gider xet dixine lo biya çima ver ki qamiş goyînê yê mak tê. Wîzî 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 goş goş wek dikir çav dikirin digot belkî goş were naşiwatin. Heta sibeta işte loma dema temcid pilavîzî ev e işte tînin tînin didin pêşiya millet. Ya di gunda memleketê me en yemagê mezin zirfet bû. Zirfet zirfet ki hebû li wê malê tamam yani artık o çok büyük bir yemektir. Koçgiri yöresinden, Dersim yöresinden. Ez desturê dixwazim li xalê xe tişkê dipirsim. Diya min timê digo berê mezelan da işte yek mir çelê wî de zirfetê mezin dikirinî ew jî digot camêr distiran jinan zora xe nediçû. Rast e? Erê, wer bû, wer bû. Tabii jinê de kuvvetli hebû se camêna ra nedima ama jinê de qiçikê zayıf tabii ki nedikan yani. Peki, peki jinê kuvvetli kî bû Şevket abi? Te got jinê kuvvetli. Gundê me de jinê kuvvetli jin apê Hüsên bû, kîz apê Cano bû, vana gir bû, ji camêran bilindtir bû. Jin apê Sebrî bû, vana gir bûn, vana bi xet ew dikirin distra. Ew jina apê Hüsên bû, ew li millet dixist kiribû weka xe ew bigirî bey derkî dirê. Çi pêşa xe. Zêbide herhalde diyate bû. Tişkî were bû ez. Ya yemagê li Koçgirî hakikaten pir xweş bûn yani. Borega xe bi zirfeta xe ve baş bû. Qawt, xaşil. Vana tu nizanî. Vana yê wê bûn işte. Ne ne kotî günah çoxum ne ciştiyem. Na na tabii ve sire pir ha soymece hebû soymece mesela tiştê wer wekî dinê meyij sur dikirin. Rûnê xaş dişewitandin ser. Tabii rûnê xaş. Kirin ser. Ew pek li her keskî nedatine dînî. Hevşik çêdikirin. He, hevşik sera ku sêl hebû. Rast e. Em wê sirê Güler em vegerine ser wekî ji ber ki me qala zimîn kir van rojanan zî ser zimîn tişkî dere qember ateş hatin payva kirin. Qember ateş bixe ji Derekoyê gundekî nêzîkê Macîran işte nêzîkê İmraniyê nêzîkê gundê wê ye. Ew dikevî hepisê wê sirê wexta dikevî hepisê dewra cuntayê de kurmancî zaten yasax e qedexe ye yanî tere ziyaretê zimîn nizanî diyaxe ew ê çi bibê tiştekî kiriye qamber nasılsın qamber nasılsın. Qamber ateş nasılsın gotiye. Tu dixwazî qala wî bike wekî dinê ez dibêm li gundê wan tişkî dinê zî derbas biye. Herê. Kamber Ateş min telefonê wî kirî ro serê wî sax kir. Diyaxe İpek ana İpek Ateş çûra ma heq. Min got vê tora me jî üzüntî girt. Em zî bi berketinê. Berketinê herê berketinê mesela te vê tore jî hey tu tawa cuntay ketê hepisê. Li wê li gund îzin derketiye işte görüş hey tere lay xe dîbînî xanga qamber ateş diya xeye biray xeye ama mektub hevra nivîsandine mektubê de gotiye ki saxin winê ki hatin kelimek Tirkî kelimek kurmancî demekin eziyatan bi we jî dikin bi me jî dikin. Diya xe jî li gund e tabî li gund tere hepisxaneyê cezaevî layxe ziyaret dike. Rêva otobüsê de heta ke çûne işte çi kanîne pê hû kirine se ew maye yaman yaman gotiye hawa kelimekî kurmancî demeke. Pir sixintiye pir tehlûkey naylînin cartin jî naylînin ku tu layxe bîbînî wê torê pîra feqîr qel derekoy derneketiye ke ew ê herin pir pir herin macîran ew jî salê da du salan da wê çaxê wer bû yanî qîzbûk ji nediçûn. Hatiye işte wexta görüşê hatiye se li ara camê hemberev rûniştine se sêrev kirine sikiniye sikiniye gotiye layxera ana İpek. Kamber Ateş nasılsın? Kamber Ateş dibe ez bi Tirkî caba wî didim ama diya min a feqîr kelimekî Tirkî fazla nizanî ki min re çi bibe diskinî diskinî Kamber Ateş nasılsın? Yani tabii vana tiştekî bi jane meri deng kir se jî. Niha jî îro yêdime koşkiriyan hindik dibêne em Tirkinê kurmancinê wihanê ninine hindik tişten dikin se Kamber Ateşî got ku ser vî qeziya te re meselekî den dikin. Te jî êvarî qezî konuşme kir se viya ber min denke. Ez ku hepisê derketim şiftir çûm nav gund. Çûm gundê xe cemdiya xe bavê xe. Nav gund diftilim henda kaniyê çûm ki dibe amojinek min hey. Lay xe jî tabî hatine bajaran çûyû kirine se terin gund ya anê amojina xe yani pismamê xe diya xe re dibe. Anê anê em kurmancinin em Tirkinê. Li lo gotiye em çitan Tirkinê. Ez kurmanc me, tu jî ji min bûy. Gotiye. Ez kurmancim gotiye tu ji min bûy tu çitan dibî Tirk. Min anemiş nekir. Ya Ya vê tora mesele pirine destvî zimanê xe me pir kişandiye destvî ya saxtiyê pir kişandiye. Yani ew dayika ki li gund e niha mesela ki deng kir ev bile li lay xe pev diçû ki li oğlum ki ez kurmancim diya te me tu ji min bûy tu çarê bûy Tirk. Tu çi wextê bûy Tirk. Lê kalikê min loma digot adamı değiştirirler. Werine Şevket abi. Diskiniya diskiniya digot adamı değiştirirler. Yani Türk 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 Türkan wer kiriye. Türk dixwazin herkes were guhertin bixe bi tenê nayên guhertin. Dapîra min o salî bû çû rama heq kelimek Tirkî nedizaniye. Me boyne işte me sayiya wî de jî kurmancî hî Çünkü wî Tirkî nedizaniye. Em ê kurmancî bizanin me wî ra deng kirana çi bû. İşte zav zêçe me jî az çox wê torê wî kirin. Verine. Na ez te re dem bikim. Dapîra me mezin şun vurguniyê ba çûne aşê xido. Her du jinine sixe. Mêrê xena hatine kuştinê. Çûne êş süyarî hatine. Süyarî hatine se tabi persiye gote silah var mı? Dapîra me êk qe nizanî. Ev bêra deli gulî digotin. Var var bê. Çerki var dibe yadın di kötü koltuğu ki keşi çekir dibe. Vara bir Rome çevirmiş diye. Var efendi var, ataş da var, çıra da var diyor. Öyle bir güzel uyduruyor ki yani silah var mı diyor o. Beş nizami silahçı da var. Var var be. Var dibe se ev caya xet kötü koltuğu ki keşi çekir dibe. Var efendi var diyor, ateş de var, çıra da var. Vay pire vay seni nasıl çevirdin diyor sözü. Berê ne dizanim? Ne dizanim ne? Ne dizanim? Min got berê li hêla me Şevket abi li gundan mesela kurmancı me xe ji Tirkan juratir didîtin. Verine rastî wer bû. Paşê van salê paşiyê vê carê ev generasyona ku çû bajarê mezin falan vê carê gotin Tirk ji wan bilindtir in. Ez dibêm kompleksek çêbû loma millet dev ji zimanê xwe berda. Tabii mecburiyet heye, tirs heye, dixwazin nay kes mezanî bila kar binin zarı zêçê wan lê disan zî zêde wek nake. Xêrawî nageşî millet. Ya xirab pir caran na ev generasyona nû derdikevî hember meran di sêr dike dê bavê xwe wekî hûn dizanin kurmancin kelmek nizanin dibe em Tirk in. Tiştan Tirkî ya li ku derê hatiye Tirk im li Xorasanê hatiye. Ya nizanî Xorasan, Xorasan zî memleketê kurmancan biye zaten Tirk paşê hatine virê. Meselekî wer. Min got Şevket abi te qala bûyan zî dikir berê wexta me wek kiribû tabi li hêla me bûy yanê davet dibin li ciyê dinê em bûy dibêne düğün çar royan berdewam dikir te qala bûya mala Heyder Begê kir. Disan dikanî qala wî bike carê. Valla bu mala Heyder Begê min pirsî zaten pêşta me em qicik bûnê. Tam heftekî sürmüş ki ez çar ron li hêla Kevreş mala Teqîbeyê ew tên kîza Heyder Begê Aliya Xan dixwazin. Va bûy hatema çitan yani. Bi nîvan bütün gundê de dorê girtin berin. Gundê me ra davul zurne tune bûn. Kamaçe ketibû. Kamaçe girtin anî di xaniyê mala apê nûr de xaniyê kalkê te da. Duê da kutan lîstin nîvan sê roj li wê hêlê mabûn. Va min pirsî rê hî kir. Em serak bûy derket em li derketinê paş tûmik bi me bi tu xancî dikeriye ew deşta. Em qicik bûnê tabî. Serê siyaran yek tam deşta kutan bû yê dîj di binê mala Ziya Beyê da dadiket ya. Bu kıza Heyder Bey'e. Yani öyle bir heyecan, öyle bir av hespana düve deştê ra cîrin. Davul üzerine hesapsız bu zani. Ver ani bu. Yani öyle bir düğün hakikaten ondan sonra pır nadir, pır nadir. Pır nadir. Yani ve sire dora kujan salê bu sala 1905 falan bu verine. Pence diye tam pence me persî Aliya Xanım min qîzê pirsî got ki diya min me ra timê den dikir ki ez di dev pênc salî bûm ez dam salê xwe ji hesap kirine ki tam vê serê 50 yıllarındaymış 1950. Ve sire vexta Demokrat Parti'ye bu ez dibim. Tenekî herhalde Heyder Beg ew zî zaten Demokrat Parti des kurmanca da bu macera verine. Her başkan lay Heyder Bey Ziya Bey bû. Ziya Bey bû. Wek İsmail Çavuş wekê me bû. İsmail Çavuş mêrê me tamın herhalde. Ew aktif bû benim de. Ew demokrat bûn, yê di mena jî demokrat bûn qavî serî. Yê mena jî demokrat. Çima vana ji dest Ünönî pez sîrqet dikirin pir ceza jê dikir. Ha genim vana hel danî bixe den dikirin yê di menan. Dihat şane li ser diskiniya işte di dehe kodan da kodik digirtin. Ew koda ew nana buğday çıxa girtin ew bi arban bar dikirin dişandin zeray tal dikirin lê dixistin dihatin. Hem buğday cenimê xe didê hem jî bi xe digî dibî. Va Erdoğan'a fena on zora wan çûbûn ji Halk Partisi'yê esla oy nedanê girtin dane Demokrat Partisi. Peki Tirkan mesele rey kê? Türkiye macera Didan Halk Partisi. Türk mesele Halk Partisi bu kurmanc. Babus bütün Halk Partisi bu. Çima bibe tu dizanî Babusan yaylaxe li hêla çiyayê Suruk bûn. Ziya Beg Demokrat ilçe başkanı bû. Wê derê yardım girtin hatin bi cenderman ew ji yaylan kirine der yayleman ji kevreşa gundê kurmanca. Demokrat wî serê li hêla wan bû. Ya Sêrvanê Neja ve bîst yani wê demê li hêla me kurmanc rê didin Demokrat Partiyê Tirk rê didin Halk Partisi'yê lê ve pir caran va çîroka hena tersê wî ve gudarê kiriye lê rastî va ye. Ez Gülert ba te pir gelek liqutuk bû werne ez navî boyne tevle evde dikim ba te ew tiştaran zê ye ferqa çîrok liqutuk çê ye? Ya niha meseleyê ki berê bûne yani tiştê kalê dikine çi biye çi çi ew tevdar rastî nay. Arê da devr zeman rabirse dibî çîrok vêca me jî yani wî dikin liqutuk hani tenikê leqan telvê dikin bi kêften dikin daha here xoşayîsîn daha bi rehet gu biserdin bi tam den dikin bibêm jî. Tam den dikin ki were gu biserdinê dilê kesî mêşe çünkü tevda tiştê bûne ew e yani xeyal nine wer bibêm. Yani tiştê rast e bütün Bütün tiştê rast e. Paşê dibî çîrok ê paşê jî daha jana xer radibirin çi biye çi ye jana xer radibirin vê da vê jî leqê xe bixe dikin bixe bi kêften dikin li qutik şi heve tu çi dibî xalî şer vê torê Ew ki din min bîr kir te re dem bikim Ali Kemal. Va Tirkî kurmancî ez vê cumlê yani ji vê dera Almanyayê çûbûm îzinê lê senê çûnê dukana maciran yek belediye başkanı bû. Pêşta paşê ji wê derê ki derkese xera dukan vekir. Dukan vekir yekî qilîçko hat li cem min di deyr de hat ez jî li wê derê me işte wî tiştî digirim ew jî çerk hat se got yo esas safî Türk e min ê got. Böyle Türkçe de söylüyor. Esas safî Türk biziz. Oysa birden o adam böyle baktı. Ne olacak? Türk ol. Yani ne var benim senden ne fazlalığım vardı? Vallahi böyle. Yani ya bu biraz düzgün taş yerinden ağırdır. Aşiret milleti gibi kıymetli adam öyle bir söyledi ki ona vallahi bile. Türkçesini söylüyorum yani. Ya. Ev hatiye lüderi esas safi Türk emini. Ne olacak dedi. Esas safi Türk sen olursan diyor. Ben şimdi Türk'üm benim neyim senden fazladır? Neyim? Ya işte biz bir fam kiriye ertiştik. Yedim fam ne kiriye. Ya. Lê min got tabi ew qedir qîmeta xe nizanin dixwazî xe jêr ra xe xewêne jêr yani. Min got berê va em pir caran cara dinê wexta min ji te re kek Şewket got te ji min re tiştî got te got ara kek beg da ferxe ye li kek memleketê me çi manayê da tê karanîn Şewket abî? Kek, beg, efendi. Ha, ya yê de na heqete yê de gundê menan tornê de Sidik rabûbûn wan bitunan hevdi ra ban dikir yanî esasen yê de mena kurmancî hemo çi bû se mo pêşinde kero durso işte hemo allo ama vana wer nebû vana ban hevdi dikin wer xweş navê hevdi heldidan ki Rıza Efendi, işte Hasan Gazi Efendi, Nail Efendi böyle van tornê de Sıdık vana wiha hevdi ra ban dikirin. Ama kekê min mesela kekê min got se ji xe qiciktir bira ye. Axa axa axay min axay min jî birayê mezin ra axay min digotin kurd. Peki begê min wexta begê min got se wî ra jî birayê mezin birayê mezin ra begê Wî ra jî begê begê min dibên evet. Herê wî ra begê min digot begê ew jî birayê xey mezin e. Yani Koçgiri'nin dili çok kuvvetlidir. Öyle bir hafif sanmez. Li vê dera em çûnê xestexanê zêvdet xestexanê ez çûm ji Evkê ji hêla Vartoy kurmanc hatin ew jî kurmancê bi şafî bûn. Hatin tabî kurmanciya min dizaniyan hevalê min bûn li şûna îş. Vana evkê kir got were were were. Got esas kurmanciya safî kurmanciya Qoçgîrî ye. Aba Şevket ji Qoçgîrî ye ha. Were vana konuşmay vana pir baş in pir xweş in digot. Net dikirin. Yani heqeten ez sêr dikim kurmanciya me rind e ema em bi xe qîmetê nizanin. Em bi xe qîmetê nadinê xe qîmetê qîmetê didinê zimanê xelkê qîmetê nadinê zimanê xe wê ser em qîmetê nadinê xe zî yanî tiştî were ye. Niha Tirk me xor nabînin. Ew Mêrkana me yê di me imajîna me xor nabînin. Me re pir rind geçinmiş dibî. Yê di me na bi xe xe jê ra dikin. Rast e, rast e. Pirramba min qewxe kiriye. Pirramba Facebookê hevalê me hene me hevdi re pir pir qewxe kirine. Ya. Hetanî tê ser ewka te ke ama pêş Wer dizanin ez qezikî xe bibêm. Wer dizanin em kulê bûnê Tirk se ji dest vî dewleta xelas dibinê. Te bay wer tune sîcila me ew me çitan dizanin se tarixê de em ew nê. Çi nê se ew nê. Ya tabi Hallaçoğlu mesela profesorekî wan e bixe bixe rastî zî Tirk e ji ber ke çavê wî ji çavê wî bellî ye mesela ew wexta qal dike dibe ke felan kes aha koka wan Ermenî ye ew her çiqas vegeriyane yan zî koka wan Tirk e hînê wî meseleyê dikin dave yanê meriv bibî Tirk zî zimanê xe zî bîr bike ew koka kocegê me ran wek dikin taqîb dikin. Loma xêra wî nagêşî tiştekî em bi tenê xwe wek dikinê rezîl dikinê yanê wê lê ba. Em çinê se ew nê em tiştekî nuh yanê kinc kîmliga xwe nakinê hebûna xwe nakinê kincikî nuh serxe de niha nekinê. Berê de çinê se tarîxê de çinê se arşîva ki Heta niha vê şartine kî hatiye çiye Osmanlı, Selçuklu. Me bi çi çavî dîne se heqîqeta me jî çi ye em wî taqîb dikinî. Yê din servarana meri anda dibî. Meri hebûna xwe anda kir, zimanê xwe anda kir, bi xwe jî anda dibî. Her tiştekî xwe anda dibî. Meri paşiyê re nabî Tirk, File, Alman, Îngilîz, Tu nikanî va tiştan tişt dike, meri carê tê dunê, carê jî dimirî. Merik mir se tu çitan wî nikanî şuva xaşkê ya. Hebûna hebûyîna îsîn jî weriye, kîmliga xe ji wê torê. Tu çûyî se ewî. Înanca te ji wê torê, îtîqa te ji îtîqat ji wê torê, ziman ji wê torê. Ya rast e. Min got Güler te qala qala hindik lîqitukan lîqutukan dikir. Dikim. Liqitik birine. Konuşmayı liqitik. Ya tabii deme hafıza zartî berê jî meraxa me pir e timê wî tênim zimîn. Niha jin li dunê kulî topluman da sixintiya xwe pirine. Özgürlüğiya xwe tunune. Yanî bi qeziya xwe, bi hebûna xwe, bi fikra xwe hînê. Pir tişt nikanin. Yani hindik deran dikanin ama hînê jî derdê xwe pir in e. Hêla Qoçgiriyê jî qala topluma me jî dikinê xalê Şevket jî gava dî nigo. Yani berê de 50 salî pêş de, çend salî, 30 salî pêş de. Kes bi dilê xwe nede nare mêr na zewcî diya xwe bavê xwe dibên va mera bî işte çevra xwe dibên va mera bî. Yani kî dane kêse herkes li qedera xwe razî bîye. Qeder nine jî bi wî qerarê razî bîye ver bibê. Serva mesela jî tabî pir pir îsan pir gencê de azeb, pir qîzê de azeb, dilê xwe êşiyane, razî bûne işte gotine nav xelkê de dengê me dermekevî mebên wê torê işte. Çûne. Hindikan nagotine wê torê neçûne, hindikan jî razî bûne. Na li gundê me jî bûkik me heye tabî min gava dînî goye vana daha bûne yani meseleyê rastî nîne bûne çîrok em jî li qutikê telvê dikine wer denkinê. Bûkik me heye ez fena jê hez dikim ew jî van meselana fena bi li qutik dendike ew dendike ez jî dikim bîra xe niha denkime. Yê qîza zeb sê gundiki din hatine xastine jî işte disan bavê xwe bi meremet bîye. Gotiye işte falan tê vay te dixwazî jina xwe re dibe kan li qîza xwe bipirse dilê xwe hey. İşte ew tune ew tune pismamê min re jî gotiye herê işte herê çi tane işte lê dibin müşterî işte terem malê va mesela 45 salî pêş de bîye. Yani wext jî deng. Tere dibê tenê îzin hey qewê bide bide pêşiyê were. Yani namzêda zavay zatî tenê nare. Disan heval mer li cem hene. Min dibê bi qewê qewe bir dayînî ama bi çavekî sêr kir. Çavê din çitan dî nizan. Neyse bavê min diya min pirsiye min jî teba dene kir deme gotine va tebay denake dixazî. Dane gundê me şiftir jî gunda deme işte berê wê torê kim bilir kijan azep dilê xelikê gotiye ke ew ewa ke tu te girtiye dîn e. Xebera te tune dîn e. Te dane dînikî. Va jî înam dike. Qiçike dev pê dev sê salî dibê meraq dikim digîrêm terim xir digîrêm têm taldê digîrêm nikanim derdê xwe kesî ra denkim niha şiva vegerim navê bavê xwe nikanim têkime herdê navê wî hey paşê dibê min xwe kîp kir ta min gotiye qedera te çi ye se tu yê razî bî herê artıq dîn mîn yani bi ortê xistineke işte va qîska me ne dane tere gundî ew meriya dîn e. Neyse bûçî tên henê lê dinin li destê bûkê dixin rotira din işte bûy rê dikevî li gundê me pêya dibî tabî zivistane bûkê dibene hundir dikim paşpêrî yani vê torê ji berê de qe hevdu nedîne nas nakim van miletan. Yani tevda veriye. Ez nêv de nakim bila dilê kesî mêşî. Bu kirine paşpêriyê se tabî berbihene millet qelebelix ev li fikra xwe de TRT ya dîne dîne diye li wî merîkî malê hebîye ek 20 salî otizm li bîye feqîrî. Ama dizanî ki bûkatiye diye perda pêriyê vedike destê xwe radike ki hani bûkê re merhaba hoş geldin bipêse bûka feqîr kezeb lê kerî dibî. Wê ditirs. Merzaniye ew dibe ew çû ama tene ma dibe canê min li rûyê min bikişî xadê yê vaçî ji xwe ez tê re kişî. Neyse dibe li wê çû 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 neçû min sê kir ewa ki biye zava ew hat paşpêriyê cem min rûniş min re rindikî na got ki xêr hatî. Wê min gotiye tamam bawer dibe tenekî xeydin sikinî se dibe birden balgiyanî da başpişta min. Gotiye zivistan e sar e viya bide paş pişta xwe tu diqerisî. Wî gotiye Xadeyê kerema te şukir. Va veqesî fam dike deme dîn nine va rastî la Hînê jî şukir heta nav mutlu ne yanê. Vê tora mesele pir in e. Heta niha jî dîntî nediye. Min qet dîniya wî nedî dibêjte wer tirsandine wer dikirin berênê. Min got Min got Şevket abî hêla me û ava sar ava sar zêdetir sarikîne pir bi leq dikin. Mesela Xalê Heyder hebû. Xalê Heyder li macîra xana wî hebû. Çi bû çi digot mesela qîmeta keran û meran de? Ya niha xana xwe hebû li ber xanê tabî çi ew kiriye qazanca xwe li wê derê malek xwe bi xanê ve çêkiribû. Tabî roa saliyê tên roa çarşemê bazara mêl melêl e. Bi tund tînin işte mozka xwe girê de kera xwe afê dersê girê de hespa xwe girê derî sibenda ku dibîse ew bi xwe ji wê serê otêl mêtêlan kes nediçû bali bûn otêl ji tune bûn. Derketibûn di ser re wiha ranze çêkiribûn. Li ser wê de yê cilik cilik hebûn dikişandin xwe hetanî sibe. Tabî sibenda dibî apê min Heyder tê dibê de xwe em peresiya xwe bidin. Ser yê keran top dikerî dibê ki Me apê Heyder serê kerê çi ye? Pênce quruş e. Pênce quruşî top dikerî dibê de yê xeş bidin. Me ap de yê me çi xwe ye? Yê we ji pênce ye. Ê qe bû me apê Heyder. Serê kerê jî yê me jî. Ê tu xeş ji kerê ji ra tu dimîse tu jî panlo tê bikî. Yê me meseleyê me pirin e tevda muxalîtin. Em niha xuyê xe çitan rindin e van ken lexane suna kevin. Yanî qoşkiriyan navev de xuy xwe sata xe wê torê ne. Belkî xelkekî der dibên vana çitan konuşmena ama me re wê torê nine. Yani em wer em Toleranslı ne. Toleranslı ne em leq dibêne li hêla din ê hinek dibên leq tişkî normal e nav me de wer bi hevdil leq dikin bi zayfiya hevdil leq dikin kes viya nake meselekî mezin. Dişan tiştik hat bîra min. He, were te qal bike tiştika mesela mesela van vedike. Mesele pirine, rastina pirine heral em baya programan naşiftir çêdikinê. Yani kitabek jî jê derdikevî. Niha ez qala diya xe bavê xe bikim. Diya min gundê xwe Goma Îzzet Bey gundê ku hatiye mêr jî Xane, Qilişköye Bali Mezra. Neyse diya min tabî vana qiyaben hevdu nas dikin, hevdu ra dûr ne. Yanî dûr e bi diya min kirine bûkse bi hespê heşt saetan peya hatine. Rêva rêva berbi neyse bûy hatiye pêya bîye se meseleyê xe berênî ji pir in e. Em ara are me program çêkir se qala wî jî dikinê. Diya min qicik bîye dewsê salî qe bavê min nedîye. Hevdu qe nedîne. Mezin hatin xastine nîşan pêda kirine çûne. İşte wexta çayîran jî bûy kirine 1959ê. Diya min tê bûy peya dibîse berbi diya min temet ke sêrê gotiye tu xelkî hatî vana van va gunda gundê sarikî ye sarikî ne vana. Vana ne qewxê dizanin ne navan da dedikodê hey ne wer hey ne wer hey. Sakın gotiye dengê xe meke. Vana pir pir navevda ûmî şev bûne. İnsanê rind Diya min ji İnsanê rind in gotiye qet qet deng duyê vana tune ne. Neyse diya min dibê ez disa min meselek din deng kir bavê min nedî goya. İşte bavê min tê paşpêriye de dibînî taxtîm dikin ki va zavayî diye. Wê torê ev du nas dikin. Neyse diya min oh gotiye çi rind e zare ya. Xera qewxe tune se ez jî rehet dikim. Dibê nanê nanê bûyê day nine ez jî paşpêriye me zingirtî berdan ortê zingi zinge dengê qewxê tê paşpêriye de dibê derketim. Min cama qicik de sêr kir ke ew ê dibê hevdu dikutin hevdu xişir dikin xwîn ser ev berdan. Wexta çayira ne ye. Li çayiran dixinin serkendan bendan xewqe kirine exirê. Hitiya min berbiyêre. İşte ya te naha kutan jî îro hevdu dikutin sibe aş dibin yani wer dirêjine işte. Serbendan xe ev dibê te kevir livandiye yê din dibê te çi kiriye diya min berbiyêre gotiye ber bi te saetekî pêş de nebû ku navanan de qewxe tune vana meriye ev va çi ye gotiye dengê xe meke wê torê işte. Ya rast e. Şevket abi win diçûn çiyê zî tabî ve bi tenê kujan me win diçûn çiyê diçûn çiyay suruk diçûn duman yê ku derê ve dar ber diçûn dibirîn li daristanê ormîn. Maha ara û cut çayran. Maha ara cut çayran cut dizanî maha mezelan da paşiyê heta maha mezela paşiyê teva dikirin. Yani beşinci ay. Beşinci ay. Mayıs Beşiya Haziranê da di vê arê da ne hînê giyan diçinin ne hêrgine. Vê serê arbeyê dixenan hazir dikirin diçûnê çiyay diharê. Diçûnê çiyay diharê em tabî em zarinî hînê nizanî çam maman em nabirinî. Mezinê me na pêşta terin dikevinin av çaman mezinekî jî cem arban deynin yê herî arbekî ra zarek heye arbey digan daşo. Tabî mezinê me apê Hesen Gazî. Kalikê min yani. Lê xistinê çûyê derketinê ser diharî wê bejêr da ki da geriya daha sîxar bûne. Sîxar bûne jêlî ve ormancî hat. Ormancı hat Apê Hesen Gazî ra got hop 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 got nereye gidiyorsun? Apê Hesen Gazî nekanî gan eyler ke tenge ringe tenge ringe çû ji ormancıyan rabirtin. Rabirt çû li şêr. Neyse eyler kir lê xista. Gel dedi nereye gidiyorsun? Aa, memur efendi şurada biraz kuru muru vardır onları yüklüyoruz. Ama çam da ne Ne kuru murusu dedi ben gördüm hep çamlar yerde. Gelin dedi bırakmayacak. Neyse girtani top kırın. Apê Hesen Gazî tabi navme da mezinê me ye. Raberê gelin raser gerî bi du pound kerîkî idare kirin. Serê arbî du pound kerîk da. Lê kısın çûn tabi. Êva bar kirin hatin merhemet yok. Hesap yok, kitap yok, bar kirine ganikanın önü. Apê Hesen Gazî tabi arba xewê pêşiya bitunan herêlê. Kalke alke male. Lê dixinî tê yêdinan hînê para va dûrine. Tê ga deyan yokuş dibi nikanin. Nikanê hevdu tînin dibe hevdu tînin dibe wê derê siyarek para va tê silavê dî. Bi ne oldu? Ya lav işte dikan nikanê derkev ser gantke garin kîpin gerin. Bê dibe gayte qelbe. Ha? Apê Hesen be çitane qelbe. Bada tirsî yokuşnî. Leştan bikinî tu çavê wî girêdê. Çavê wî girêdê ke nebînî wî rampay. Apê Hesen va futaxa vedike wê serê futa hebûn li piştê. Li çavê gê girêd derî fakat ağır mümkün yok. Neyse para va tên digêşinê cüt din davijinê wî taş çoros dibê. Çorosê davijinê kaş dikin derdixinin jür. Yani böyle bir eziyatla o dağda odun getiriyorlardı. Çıtan bu yani daha ki maf bu ne? Ben ba dünya xevaniye der ez serbiyan mesele küçük dera dem bikin. Ha TV mesele dünya tez me bir ki tu dünya ki me lebi xine paş em gu bidine ser ke Kerem Gül Güler. Yani fazla pek fazla nikanım ben bıkım ben başlatsam. He. Bes e? Na tu dikanî yekê din ê bibêji me re. Ha va mesela viya çi ye? Tabî ez wekî nakidim jî. Rokî şivan tere naxirê digî dibe naxir dizanî işte mange, mozik çik hene wan bi tuna re naxir dibe. Naxir şivanê naxirê. Dibe çiyê mal havîne moze dikin naçêrîn. Naçêrîn lê dixin tên mal kebanî tên ji mêra re dem dikin ki mange şîr nad va çitan dibî. Wê neyse dibên em rokî merikî bişînê li şivên kalaba çi tebaye. Terin tabî sêr dikin mal pêşî de tune xera digîrê. Lê dixinin tên roa din lê dixin tererî disan di desta atirî. Se li wê derê re yek radibî tê dibê çima digîrê? Dibê negîrêm çi bikim na niha çûm ser disan kebanî tên min. Mal neçîra bitûn revî hat çûn. Li wê derê hema qamişkî çê dike ew dike dide dest. Dide dest se va tabî dikutî. Dikutî mal li şûna xwe bêrmêj naçêrî dîlizî. Dîlizî li şûna xwe. Va mezinê me na dem dikin. Dîlizî dîlizî êvarî tê kir disan şîr tune. Bela dibe viyan çi kir? Merikî dişînî cem dibe here sêrke tereke dûrîka wî dibî se mêrik jî dîlizî tev li wan. Ew jî tev li naxirê ew jî dîlizî. Êvar dibî tê la dibê te çi kir? Ro dibê qe demeke dibî. Min ji terin dîlizin. Ez çûm bi dûrîka wî min lîst. La dibê va dîne dibê roa din yekî din dişînin. Yek din dişînin tere ew jî dîlizî. Ew dîlîse dibê em çû bikinê terin qeydî. Dibêne her nivîyan gilî kinî. Gilî dikin terin wê derê ser tabî qadî dibê ki ya wênin min girê de nebî ki ez jî bîlizim. Tabî ki çer ki di deyî de dikevî hundir dûdikê ki di kurdî se qadî carê xevê hêla va carê xevê hêla va ba be ew jî tevlê dibî dîlizî. Ba mesela dûdikê dibî de maye. Navê xe jî dûdika şeytîn e. Gerçî çi bû se dikin sûcê şeytîn ama ew jî îlan dibin. Ji ber sûcê xe vê şêrnin dikin sûcê şeytîn rast e. Min got tu dixwazî dil hewakî din ê lêxine Şewket abî. Herê, belkî. Hay spas. Zevde yenge cem te çîrokê ye çîrokê berê tişik te bîra te. Zevde yengenin marifete el örgüsü. Öyle mi? Hey li bira jî ver bû. Ne işte her erî iş bişuxulîn. Mala xesikîna boy ne işleme çê. Neyse heta carîkî dinê em ê derxin programê wê demê çend çîroka wêne bîra xe. Güler ji we kilamkî bixwazim ez kurmancî, tirkî û kujanê dixwazin. Kurmancî bibênê. Kurmancî bibên. Kilamê kilamê dil yaran bibênê. Min got zêrê tu çi xasîsî tu were rûnî li ser vî telîsî. Hay ziman xas. Lê car xelasê. Direng. Onlar bütün kavga benise. Bir panel haber Min got zerre tu çi xasîsî tu were rûnî li ser vî telîsî Ez jî te re çi dibim ser bila Muhammed Alî bibîsî Zêr narîne zêr şîrîne Min got zêr narîne zêr şîrîne zêr ji gulê mala min e ev malîkê canê min e Zêrê diçinî zevîka deştî bi qurbanê porê piştî Min ê zêrê bigirtana zalimê dayê xedayî te niştê Zêr narîne zêr şîrîne Min got zêr narîne zêr şîrîne zêr ji gulê mala min e ev malîkê canê min e. Bayk te jî bayabanê xe xelas ke li yabanê Derdê zêrê ez bîr nakim heta ku keça vê min kefa sabûnê Zêr narîne zêr şîrîne Min got zêr narîne zêr şîrîne zêr ji gulê mala min e ew xedanê canê min e wax wax. Spas, spas. Ziman xweş. Vahînê pir dirêj e, dirêj e me sê quble got. Rast e. Kilamekî hêla me ya meşhûr e. Zêr wekî dinê çend zêrê dinê zî hene werne kilam. Va yeke zêrekî dinê heye werne wekî kilam. Heye, heye, heye. Kilam pir ne. Kilam pir in rast e. Kilam pir ne. Min ê va Şevket abi va mesela xalê axa begê hebû te got çi? Xalê axa begê wekî dinê çi bû qîz xwastibû çi bû çi bû mesela? Ha, yani işte çûne Gündüz Tireş qîz xwastibûn. Çûbûn xwastibûn tabî sıra xwastinê sıra hatiye sıra qêlind. Qelind 3000 dixwast. Anîn birin, anîn birin got tabî jina Sebriyê Silikê qîza Ermeniyan e. Tabi apê min axa beg nizanî aşî çi ye. Wek me kurmancî konuşmê dikin. Tabi tînîn diben se dibe ki law çi bû çi bû çi bû ez qay Ermenî ninime we weqes ew ji min digirin qelin digirin. Çi bû ka ez Ermenî ninime tabi me ew dizanin ke qîza Ermeniyan ama got çû carî. Wî gotiye ke Ermenî ji qapûlê xadêne beraber. Kiza filan e. İşte file kurmancı file dibin. Ermeni Türkçedir. File ne? Aynı. Belki esasen file yeşi çimden. Kiza filan e. Kurmancı file digotin. Halbuki ev ki qelin dibirî jina wî file ye yani. Ha, jina wî kiza filan e. Min got tabî ba me mal dewar berê geçima me giştik ev bû mal dewar bû gerçi zevî falan zî diçiniyan. Van salê hêla Güler disan ereziya we rindek ev ya Qizilirmakê de ye yê gundê me wer nebû kevir kuç pir in. Sirake hev kiribûn wek dibû yanê genim dibû paşê kêmtir bû li hêla me çayir mayir zêdetir in. Min got berx, kavir, hogeç ev çi ne çi ferqa wan heye? Na ez denkim. Herê tu dixwazî derbikî. He. Ha Xalê Şevket denke. Na Ez jî dendikim. Miyan tabî pêşta berxê xe dibin ji giştiyan re berx dibin. Berx dibin herê. Ke şeş mehan teva girse dibî kavir. Dibî kavir. Tam hatin nêzika salê se hînê ji hewkan re yê afê dersê yê nêr re hogeç dibên ya mêr re jî belendir dibê. Ew sala xwe ke temam kir ser vêrmî hînê yêk dibî hogeç dibî beran belendir jî dibî mî. Vana awha ewka me kültüra me de awha bû zanî yani. Bizinan jî disan ayrine karike şeş mahan ra dibine gîsk. Gîsk. Paşê dibî gîsk tüştür. Tüştür. Öşuvatır sala xwe temam kir mezin bû se yek dibî nêrî yek dibî bizin. Yek dibî nêrî yek bizin. Güler tê bîra te mes yê bangan çitan e ji golikê dest pê dike paşê ew çitan tere jûr. Berê ez den dikim ez den dikim kêma se Xalê Şevket temam kerî. Golik dibî wê şiftir dibî nogin na pêşta. Xalê Şevket. Golike ji golikê şivatir dibin mozik. Mozik dibî mozik. Mozikê şiftir jî dibî işte wê tabi cinsa wî jî ferq dike. Ya dibî ga ya dibî mange. Na hînê heye duê ra. Niha Çi heye rê da? Sal temam kirse çaxwe be dersî yê nêr ra boxe dibên ya mêr ra jî nogin dibên. Nogin. Ya mêr nogin e ya nêr boxe ye. Wî ra wer dibe. Ha ö şivat ew ga pir qaytê dikin gir dibî. Tam du sal nîvan da hînê ew dibî ga. Qoş dikin ew dibî gir dibî. Yê di sixirê wer bûn. Ga ga ki bû se temam de wek awî dikevî yanî. Loma dibên qe biye ga. Ha çoxa be dersê yê ker hespan. Yê yê keran pêşta ki bû se kurik e. Qiçik dayînê da vê be. Ki gir bû ki hate salê se dibî sîpe. Dibî sîpe. Ö şivatir hînê dibî ker. Ha. Yani yani nav keran da zî hiyerarşiyê ye wer rehet nine mere bibî ker wer nine. Ew wext ra mirî emek bide. Ya tabii ki navê xe ayrı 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 ne bitun. Bituna na tu tu bana miyan dike bir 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 dibe. Bana bizinê dike vay he he he. Wahane bitun. İşte bana herspê dike troş troş dibe. Bazı bana kere dike çişko çişko dibe. Bunlar hepsi Kürtçe'de mevcuttur yani. Kurmancı da. Min got her li hêla me tabii ba gerek kelime ne me bir kiriyen bi kar nayînê mesela çav çav helkirî çi bû çav helkirî? Çav helkir göz açık. He. Çok göz açık çav helkiriye. Erê vay hevalekî min mesaj şandiye Şahîn Velî ka min ê gerçî cewab bidana dibê ez te pîroz dikim kek Alî Kemal hevalekî ji Varto ye nivîskar e ji ber ku tu bi Kurdî programê çêdikî ez jî bi kêfxweşî guhtariya te dikim li cihekî din ê gotibû te çima ez dawetê programê nekirime lê em ê muhaqa wext bibînê înşallah bi te re jî programekî çêdikîne kek Şahîn. Va kurmancê me ye Varto ye. Ew jî programekî dixwazî erê. Li bira ez giştikan ra yekekê sêr me dikim me gudin ser me giştikan ra silav dikim. Ha min ê em em li ku li ku manê he. Me qala Em ketine hêwşe ketine hêwşe me tişt niha ez jî Yê ki şu quşaxa ki şova tê bütün vana yük in. Loma ez den dikim vana. İşte em ketine ketine hêwşe. Helkirî mabûnê. Çav helkirî, çav helkirî te got göz açık bû çav helkirî. Göz açık he. Çav çav va pir çav helkiriye ha va hena bê xe met dikin zarê xe ki ha bû. Va va pir fena va çav helkiriye. Yani göz Hêla me jî hêla me jî dibên çav li sêrî dîlîzî. Çav sêrî da dîlîzî ew. Lê metkirin heye yek jî peyakirin heye çi ferq heye yê xe met dike yekê Peyakirin bi tu nafê dersin navê heywanan lê danîn digotin va eslan e eslan e eslan jî di ewkê de me paşê sêr kir ki yanê eslan timê çêlikê di yê di dilan do xeyrî yê xe qormîş dike yê di dilan do xeyrî ew jî pek mexbûl nine yanê eslan eslan eslan. Tera ceylanan dixe. He. Peya dikir xemet dikir yanê wî zî ew xemet dikir he. Weke eslan e. Weke eslan. Belkî destxe dabûn ki ew pirsa wer digotin digotin va hene weke eslan e. Va guherê kelima guherê çi bû? Guherê. Guherê digewrîn. Na pezê êvarî ku anî se pêş da bi şev dibirin di çêran de. Wî ra guher digotin. Pêz dibenê guherê. Bi şev yanê terin di çêrî pez. Wî ra guher digotin. Zivistanê jî zivistanê jî ene xalê Şevket ser berfê ser berf didewsandin işte işte kes giya ser ro dikirin wî re jî dangî digotin hene. Herê herê. Loma qe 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 dangiye digotin min nedizaniye mesela qe dangiye digotin. Wî re dangî digotin. Ha giya rê dixistim pez berdan ser. Ser rêxistin rêxistin jî ji wirê tê. Rêxistin yanê döşemek he. Niha heta ki du saat hindik maye du saatê me xilas bibî em gu bidine ser kilamekî dinê paşê klîbikî bi zazakî heye bi wî zî xilas bikinê. Güler He nîvan nîvanê me ki sêr me dikin bizanin ki hînê koniyê me pir ne kêm ma nîvî ma. Roy ku tên disan dikanê programan çêdikinê disan meseleyê xeden dikinê. Disan kilamikî Dilyaran Qoçgiriyê we re bibênê. Min Va kilama va kilama kilama xalê min e dilê xwe ketiye kêse ser wî gotiye. Spas. Fermo. Evet. Ez jî dibêm dihunijim Ez jî dibêm dihunijim Wek hewrê biharê digirmijim Herkî tu jî tê bîra min Herkî tu jî tê bîra min Dikim kilixe xinim xe bikujim Herê malê lê lê malê Oy herê malê lê lê malê Bi qurbanı wî xezalê Porê zerî hûr bûmûne Porê zerî hûr bûmûne. Qek ne di xewnê da min bîbîne. Ez jî sebetî te hawer dibêm digerim. Sebetî te jî xezala min hawer dibêm digerim. İsterse xelk jî min ra bibêtîne. Herê malê lê lê malê Oy herê malê lê lê malê Bi qurbana wî xezalê Kanî kanî verat kanî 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 verat kanî Ve xezalê lê avanê Vajê çitan dilê wer bû Vajê çitan dilê wer bû Me jî hev ra soxin naynî Herê malê lê lê malê Oy herê malê lê lê malê Bi qurbana wî xezalê. Spas wexta me yani hindik ma teva bibî nizam wekî dinê pirsene yan tinin pir kesan şirove kirine yorum kirine wekî ji wan giştikan re spas dikim. Min got eger tiştkî Şevket abî hindik ma em xilas bikine wekî dinê te dixwazî tiştkî bibe yekî gotiye Ez wexta derdikevî der êvarê re dibên sîdar, paşê şevîn dibên, paşê zî paşê zî ew paşê zî ew tiştekî guherê dibên. Yanî va hevalê min ê Varto gotiye sîdar, şevîn, paşê zî guherê dibên. Bez tere guherê herê. Na êvarî tînin doşin şivatin Digirtin dibirin bi şev diçêrin wî re guherê dibê. Guherê. Ew çi dibe? Ew hevalê te çi dibe? Ew dibe yanê sîdar heye, êvarê şevîn heye, paşê zî bi şev zî guherê yanê. Guherê, he bi şev guherê. Tamam. Wî re wer digotin. Weke dinê min got we terk mekin ew ê program hindik maye xilas bibî ez qeziyê wê paşin bigirim Güler Güler Kerem Kerem me te li wirê sewî îşt tişkî tu bibêjî heye? Orada diyor yetim gibi kaldım. Orada yetim gibi kaldım he. Erê. Tu qiçikê me yî tu wek sewî may li wirê. Ara me Herê. Carek din em ê daha daha zêde qezî bikinê. Bi programekî din em ê guh bidinê ser te zêdetir he. Vê carê vê carê yanê we her duyan yek bilgisayar payva kir loma zêde wext nema. İnşallah cartin ew ê tevli programê bû ez pir spas dikim. Ez spas dikim. Me şev me kirinî van. Ez pir spas dikim. Spas. Em cartinê disan hevde dibîninê. Herê. Êvara te bi xêr spas. Xêr bi selamet. Xêr lê bî. Güler ez spas Güler ez spas na te li wirê wekî dinê ez spas dikim te alîkarî piştgirî da vê programê carek din em programkî dinê de disan berdewam programa xwe bikinê tiştê dikinê İzina izina Xizirînê pir programan çêdikine çunku konu meseleyê me pir ne. Yek sêr me kirine li me gudarî kirine bi kêfxweşî kirine se dilê me jî germ dibî. Ew ê sêr me kirine wan re spas dikine û em kirine nîvan we re jî spas dikine. Xweşiyê de bimînin. Spas. Êvara te bi xêr terk mekin em ê Şewket abi vê dora te ye. Ez dibêm te tiştek kiriye qeydayê hêla me ye herhalde te kiriye. Sêrkê dibînî? Yani hindik xuya dike. Kalkê te Vay ha apê Hesen Qazî. Lê pexranê daye. Ha keti keti vekî xoranê keti vekî. Va hena 83'te bu düğün 83'teydi. He, 83 yani ve kiri vekê govendê, ve kiri govendê. He. He. Kalikê min gerçi ji govendê pir hez nedikir. Çi digot? Hez nedikir. Çi digot? Lelo digot ji hopopikê te va dernakevî, yuxu yuxu. Rakevin digot. Aha. Aha. Ew apê Nazim ew kalikê kalikê apê Nazim ba ez. He. He. Ali Kemal Qezikî ji te dipirsim, hînê veneqetînê ser programê. Na hêla me boyna tiştê bîra min ez vana not digirim. Him govend dibên him jî xoran dibên. Veriye he. Lîstikê ra. Herê. Yani belki xoran nizam ji ku derê hatiye belki xoran xoran bence hürrim xoran dibên. Belki firle xoran dibin herê. Tabii tabii. Ji ber Kamançe Kamançe jî ji wan hatiye. Ji wan hatiye em nav hev da dijiyan zaray pir hûrim file hebûn bamez file hebûn. Loma kültüran serevde tesir kiriye lê tabii kurmancî govend e. Kurmancî govend e ama işte li wê navev mane hevdu ra cîrantî kirine kültür adetê xe jî telev bûne. İnşallah em cartin yekê filez em bibînin bikin nîvan programê de tenekî kanê ew wan çi kiriye me çi kiriye çi tiştê me wek hevdine çi ferq heye rind bû yani hevdu naskirin tişkî rind e. Rind e rind e rind bî rind bî çê dikinê. Şevket abi tu dixwazî tişkî bibê mesela filan da belkî tu dixwazî belkî tişkî bibê filan. File berê li hêla me pir pir bûne pey file hebûne. File berê tabî ki em kirabûne gêştine se kalkê min ê nayê hindik ewkê xe çêkirî hebû digotin fira kozika filan e wer çêkirî mabû hel neşiyabû. Kalkê min ê nayê den dikir. Yani malê xena bîle li wî gund hebûne. Li gundê me yan gundekî dinê? Gundê me. Gundê me binhêla mala kalkê min ê nayê da kozika filan hebûye. Hel neşiyaye wer. Yani tabi ber ya ber pir pir weke dinê yê canbegan zî ciyê wan hebû li gundê me du tapê canbegan heye wan bar kirine çûne li Anqarê li Qangalê wan deran bi cî bûne aşireta canbegan. Canbega mezin canbega kiçik niha li gundê me pêş da çûne hêla Edenê li wêrê tirpan giya diçînin baharî hanî li hêla me tune ya. Herin li wê derê kurmanca dibîn. Kurmanca dibînin dipirsin pîrk mezin dibê ki hûn ji kunê vana dibîn ki em ji Qoçgirînê. Dibê ki hûn hêla azgerê hêla evkê hûn dizanin û tê dizaninê. Ew li wê derê muhîtik heye canbegî dibîn. Em canbegî bûnê em li canbega qicik ez kirim bûk bûa min kirim bir min canbegê mezin. İşte ew her du canbegana hene yekî qiçik yekî girt tu dizanî xwe ew her du pozê li bo. Erê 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 ya gerek ha niha ji wekî mesajat me yê weka klîpa Mikail Aslan kilama wî ser Xizir gudarî bikirina mesajat dibê kek alî heqê telîf heye loma em nikarinê viya payva bikinê. Nebû em Kerem Güler tişkî bibên em bi wî programê xilas bikinê. Tamam Keremê min bibê yekî. Kerem haydi. Em em îro gudariyê li me dikin nîvanê me sêr qusirê me kin teçhîzata me kêmanî kulaklığa me î keloma. Te qezî rin got rast e teçhîzat kêm bûyînekî. Her ez klamê ji Pîr Sultanan pê dibim, çeke çeke dibim. Ha, kerem ke. Buyurun. Herê. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali değme yareme. Ali'nin yoluna serin veririm. Seversen Ali değme yareme. Ali'nin yoluna serin veririm. Seversen Ali değme yareme. Dilin yarası yar yarasıdır. Ona merhem olmaz dil yaresidir. Ali'yi sevmeyen Hakk'ın nesidir? Seversen Ali değme yareme. Ali'yi sevmeyen Hakk'ın nesidir? Seversen Ali sevme yareme. Aptal bir sultanım ya dost deftere yazar. Hilebaz yarinen olur mu pazar? Bir merhem çalmasan yaralar azar. Seversen Ali değme yareme. Bir merhem çalmasan yaralar azar. Seversen Ali değme yareme. Spas, ziman xweş. Spas dikim. Hevalekî min şîrove kiribû, mesajê şandibû, gotibû Kerem li xalê xe çi ye, li hasre çi ye, bi vî vesileyê em hurmeta xezê ji hasreta tînin disan bi vî vesileyê. Ew andakê mezin bû, em bîr nakinê, nayê bîrkirinê. Me ozanekî xeyê mezin anda kir maalesef. Wekî din he Şevket dengê Kerem qet dengê hasret em tık be tık. Verne he maşallah. Meri zaten dibên zar li xalê xe terin verne law. Ver qîz li metan terin. Qîz li metan terin. Rast e. Meri li xalê xe biçe rind e yanê. Wêle ba. Ew serbilindî ke tu em hêvî dikinê tu vî tiştê zêdetir pêş da bibê zêdetir derkevî wekî zaten Gûderzî wê êlê de piştgiriya te dike pişt dide te ew berdewam bi vî sayê de ew tradisyona berdewam dike. Wekî dinê yanê gelek pir kesan silav şandiye. Ez Dîdem Gürbüz Şevket abî sempatizanê te pir in. İsve Torne Ziya Begê İsfendiyar Ülker Alişanoğlu ji Azgerê yê herhalde Yakup Uludoğan vana ji Bülent Dursun Şenkaya yanê çi xanga min Hatice û birayê min Aydın wekî dinê pir kesan Güler ji te razî yanê ez kesekî nas nakim pir kesan silav şandiye program hez kirine. Em ji silav hürmetê xwe wan re dişîninê. Xweşiyê de bimîninê. Ez yek yek nikarim li ser biskinim wan ew qefiliyan westiyan gudan ser me em jî spasê xwe ji wan dikinê. Ez jî spas dikim tek tek wan re. Vê serê min got sohbet xweş e lê wexta me xilas bû em programê xilas bikinê win çi dibên? He Şewket abî em ê xilas bikinê bi vî vesileyê ez dîsan spas dikim ji kesekên sêr me dikin ji wan re ez spasiya xwe pêşkeşî wan dikim. Em dibênê em dibênê bi xatirê we bimînin bi xaş şeva we bimînî bi xaş em wer dibênê bi xatirê we dibênê em ji derkî bi rêketinê çûnê li memleketê me wer dibe. Digo xangê bi xatirê we ew çi dibên ew dibên xêratî bi silamet herê. Erê. Xatirê xwe dixwazinê. Xatirê xatir şuna şuna müsaadeye jî programkî din disan çêkinê disan xastine gu didin ser me. Em jî li vir wan re spas dikinê silav hürmetê xwe dişînê ew ê ku gudarî kirine sêr me kirine. Me dilê me gegeran ariste gegeran jî kerdî ev bû se sêr qusirê me kir. Ew serê kelimekê dinê ariste zî em cartin ser wî disekin nê tu dikanîn tişkî he çi bû ariste yanê çi bû disan Em Doktor Kemal jî pîroz dikinê. Kurmanciya me bîr neke. Kurmanciya me bi timê awha her heftekî ra min sire tête, çextê tête se timê kurmancî em gul didinê seba, gudar kirin. Tenekê kurmanciya me tabî wer na televizyon mass medya tabî zêde tesîr dike wexta bi kurmancî program bi kurmanciya me program zêde bibin meselê millet pirtir gu diderî ser fayda wî dibî. Ez jî disan bi vî vesiley spasê giştek kesên ki serê me kirin sêrvanan dikim. Ez ê xatirê xwe dixwazim bimînin bi xêrê xaşiyê ji we her siyan Şevket abî Güler Kerem zî ez spas dikim ji we xatirê xwe dixwazim em gavekî din disan ev de bibîninê. Bimînin bi xêrê xaşiyê. Xaşiyê de bimînin kulî.